Dem baş guhdarên Hêvî FM yên birêz. Di xelekeke nû de ji goşeya Radana Kulîlkan ez Arya Hacî ez ê ji we re pêşkêş bikim. Guhdarên hêja mijara xeleka me ya îro, çawa pêwîst e dê û bav têkiliyê bi zaroka xwe ya bi tenê yan jî ya wehîd re bikin? Guhdarên hêja gelek malbat hene tenê zarokek ji wan re çêbûye û dê û bav xemê dixwin ji ber ku dixwazin tiştekî ji zaroka xwe kêm nekin û di heman demê de dixwazin ev delaliya zêde jî tu bandora neyênî li ser perwerdeya wî neke. Guhdarên hêja zaroka bi tenê nabe cihê tirsê, eger dê û bav bizanin bi rengekî rast têkiliyê bi vê zarokê re bikin û di derbarê vê yekê de gelek pisporên derûnî dibînin ku gelek xalên giring hene bandora wan li ser vê perwerdê hene weke kesayetiya dê û bav û rengê têkiliya wan bi hev re, her wiha rewşa aborî û derûnî ya malbatê. Guhdarên hêja gelek aliyên baş yê zaroka bi tenê hene. Yek jê, ev zarok dikare bibe kesayetiyeke rayedar û dikare ku xwe kontrol bike bi sedema guhdana taybet û dema dirêj ya ku bi malbata xwe re derbas dike. Lê gelek caran ev guhdana zêde her wiha tirsa zêde jî dibe sedema peydabûna pirsgirêkên derûnî li cem zarokê. Guhdarên hêja we heye zaroka bi tenê kesayetiya wî ne bihêz be. We heye ez eziyet yan jî enaniyet li cem peyda bibe û nikaribe bi qasî berpirsayetiyê be jî. Eger dê û bav nizanibin çawa têkiliyê pê re bikin. Guhdarên hêja gelek riyên durist hene ji perwerdeya zaroka bi tenê re. Yek jê, pêwîst e tewazun di perwerdeyê de hebe. Wateya vê yekê ku ne her tişta bixwazê jê re werê peydakirin. Ji ber ev yek dihêle ku enaniyet li cem peyda bibe û êdî sînorên pêwîst nema nas bike. Her wiha delaliya zêde jî ne baş e. Ji ber ku delaliya zêde dihêle ku zarok bi kesayetiyeke ne bi hêz rabe û nikaribe tu karî bi tena xwe bike. Wateya vê yekê ew e ku nikare ji dayîk û bavê xwe serbixwe bibe. Ji aliyekî dî ve guhdarên hêja gelek dê û bav bi rengekî mubelex pê li ser zaroka xwe ditirsin. Ev yek dihêle ku zarok her tim di streseke derûnî de bijî û ev jî şaşîtiyeke mezin e. Guhdarên hêja ta ku zaroka bi tenê nebe cihê metirsiyê li cem dê û bavan, gelek xalê dî jî hene pêwîst e dê û bav bicî bînin. Yek jê, Pêwîst e demeke zû bikeve rewdayan hedanê, ji ber ev yek derfetê dide ku hestê tenêtiyê wenda bibe. Her wiha pêwîst e tim mirov û kesûkarê xwe bibîne û bi zarokên wan re bileyze, ji ber ku leystik gelekî ji zaroka re giring e. Guhdarên hêja pêwîst e dê û bav jî demekî taybet hilbijêrin û di wî demî de bi zaroka xwe re bileyzin. Her wiha pêwîst e ku fêr bibe ku bi tena xwe jî rakeve. Û xaleke dî jî giring heye ku dema bipirsê çima xwîşk û birayê min nînin, pêwîst e bersiva rast jê re were gotin. Ta xelekeke dî hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.